Belê şev baş hevalino, silav rêz ji we hemiya re. Belê mêvanê me hûn jî dizanin îşev Seyîdxan bû lê mixabin pirsgirêkek derket ji telefon û înterneta we re da sixintî hebû. Ji ber wê çendê niha mêvanê me Bülent Turan mamoster mêvanê me ye, mêvanê mala we ye. Belê mamoste tu bi xêr hatî. Nav xêrê re bê gerê spas, silav hurmet hemû xebat û xebatkarê we re û ji bo bername bername we jî spas gerê spas. Belê ev rojên yani çend rojek piştî nihe me dê gazete kiriba me dê tu kiriba mêvanên xwe lê îro tu jî zanî pirsgirêkek derket ji telefona mamoste Seyîdxan da ji ber wê yekê ez spas tişt dixwazim ji bo mêvaniya te tu car de bi xêr hatî. Nav xêr de bê gerek spas. Ez jî erê şûna eva Seyîdxan de ez jî lêborîn dixwazim problema wî înternet jî bawer dikim heye cî ku dimîne zêde înternet jî caran nakşîne alî teknîkî de jî herhalde problem derketin. Ez şûna wî de jî lêborîn ez bixwazim. Ez hinkî vî alî de jîr im herhalde Seyîdxan ne jîr e loma hema. Belê mamoste. Berê hevalîno em ê çend stran ji mamoster bixwazin. Îro kes jî em ê mala we de cardî muzîkê çêbikin. Me got bila îro yayina me çêbibe cardî. Mamoste Seyîdxan nebî ema mamoste Bülent Turan me kir mêvanê xwe. Em ê mamoste ji yayine de derket. Belê mamoste Bülent Turan dengê min tê de te? Belê hevalino pirsgirêkek ya înternetê heye ji ber wê yekê. Belê mamoste kerem bike em hema stranekê ji te bixwazin em ê carê berdewam bikin. Okey ez ji we stranekê niha hema bêjim. Belê mamoste. Keçi bana Kılama serte dertine Çavê xwe te digerine Bawer nakim te bibînim Çavê xwe te digerine Bawer nakim te bibînim Keçê bana te didinem Kılama ser te dertinem Çavê xwe te digerinem Bawer nakim te bibînim Çavê xwe te digerinem Bawer nakim te bibînim. Sibê nivra berê ware Heyya temen vedare Gava dirva dibine Dilo hinam tene xware Gava dirva dibine Dilo hinam tene xware Keçê bona te dinem Kilava ser te derdinem Çavê xwe te digerinem. Bawer nakim te bibînim. Çavê xwe te digerînim. Bawer nakim te bibînim. Dibêm were çima nayê Tu kevoka vê dinyayê Ser te ewre nabe sayê Tu şêrîna xwe Ser te ewre nabe sayê Tu şêrîna xwe Keçê bûna te dibînim Kilama ser te dixînim Çavê xwe te digerînim Bawer nakim te bibînim Çavê xwe te digerînim Bawer nakim te bibînim. Serdar te xweş mamoste. Abi ya te saxtir, ya te xweştir, gelek spas. Belê hevalîno mêvanê me yê îşe Bülent Turan e. Belê mamoster dixwaze em hinek xebatê te wan jî em te nas bikin, xebatê te nû hene an jî çawa derbas bi rewşa wan a? Yani xebatê min ê nû heye rastî yani 15 sal berî min album kî çêkiribû. Piştî 15 sal helbet yani bê stran bê kilam ez nesekirim. Yani kilamê nû jî me çêkir. Lê bes hinek min da belav kir heval û dostan re. Hinek jî naciya min tomarkirî heye. Ez dixwazim yani projekî wek projekî nû eger derfeta min aborî eger çêbe ez ê pêşerojê dixwazim wek wisa yani ya album album nebe jî yeko yeko ez strana çêkim wisa bi gelê xwe re em ê parve bikin. Xebatek vê gavê heye rast erê. Belê ser xêr be. Mamoste tu niha kî dirûnî? Ev vê gavê li Almanya me vê gavê. Almanyayê. Li Almanya me erê ev sê sal e ez hatim. Mixabin gelek hevalê me yani siyasetmedar, hunermend, rewşenbîr hûn zanin rewşa Tirkiyê. Yani ew ji ber ku li rewşa Tirkiyê vê demê dawî taybetî jî piştî 2015 gelek tişt hate guhertin. Em jî mecbûr man mixabin me berê xwe da Ewropa na li Ewropa sê sal li Ewropa jiyan dikim ez êdî nikarim vegerim jî welat. Lê bes em jiyana xwe li vira karê xwe yê muzîkê jî li vira em berdewam dikin. Li vir jî hevalên me, dostên me karê çand û hunerê 40 sal e dikin, berdewam dikin. Ez jî bi wan hevala re em dîsa xebatek wisa em dimeşînin. Li vir jî em dimeşînin. Belê mamoste. Belê mamoste nexem straneke jî bêjim paşê em ê car dî berdewam bikin mamoste. Kerem ke saet xweş. Kerem ke, kerem ke. Cenda te gulmam çanda. Sozek bi rojan ba şev ço canê tu nehatî ez mam heta me li banda çanda tu bibam çanda Sozek bi rojan ba şev ço canê tu nehatî ez mam heta me li banda. Dirsim ya dibêjim hêna ew dil ol ba min tuna tiştê serê hatina hem ditirsim hem Dirsim ya dibêjim hêna ew dil ol ba min tuna tiştê serê hatina hem ditirsim hem Sêsan dil da hilanî te dil ji nam giranî her kes gundê me dizanî ku sê sal ez benda te canda tu gulvam çanda te toze kuroşan ba şev çû canê tu nehatî ez mam heta me li banda. Saet xweş, saet xweş her hebî. Belê hevalê ja îro mêvanê me Bülent Turan e hinek peyamê we jî dê bînin bixwînin rastî. Belê Seyîdxan belê mamoste tu bi xêr hatî. Gelek spas gelek spas. Min çawa ne hûn baş in? Gelek spasî dikim. Tu çawa ne baş mamoste? Li me bibirêne Ev mesela teknîk silav û rêz bo hemû mêvanan rêz û rêz te re silav dikim. Biborîn heta min çareser kir îmana min teneke bû bera temaşevan biborîn. Ez çawa bikim yani şansê min tune ye di aliyê teknîk de bila yani mixabe mixabe. Lê xuyaya hevalê Bülent hat bi hawara min ve mala wî sed cariya va. Min rastî ma İnşallah dilê we be yani deng tê we ne? Mamoste deng tê te min bi rastî hinek jî baş bû hevalê Bülent jî hat cem me ew jî baş bû mêvanê me. Dengê we baş e. Mamoste tu çawa ne rewşa te çawa derbas dibe? Ya rewşam çawa derbas dibe? Ha hevalê Bülent belkî xeber da tabii rewş weke ku hûn dizanin ji aliyê me ve hûn çêtir dizanin belkî em li vê dirê ez nihar mêvandariyê me mecbûr ez hatim mêvandariyê ji ber ku înterneta min tune ye. Îca ez hêvîdar im ku bi dilê we bi tevî rewşa me weke ku hûn dizanin em ji bi hesreta azadiyê dijîn. Duh jî roja zimanê Kurdî ku dîsa careke dî pîroz û mibarek me hêvîdar im ku hemû Kurdistanî ji bo zarokê xwe nifşên dahatiyê xwedî zimanê xwe derkevin ji ber ku bi rastî jî sedsaleke gelekî xeternak em derbas dibin. Gelek nirxê me hene em hêvîdar im ku em van nirxa biparêzin. Hêvîdar im ku her kes xwedî li van nirxa derkeve. Wekî dî heke ser piya ye korona jî tevî nexweşiyeke gelekî metersîn de ye. Ev korona însana têşênê gelek însan di mal de karantîneyê de man. Tabii ew jî sedemê xwe henin. Bêyî ku ez derbasî wan sedema bibim belkî hevala mêvanan tiştin gotin. Di navberê de eger wextê me hebe ez ê peyamê xwe bi we re parve bikim. Lê beriya her tiştê dixwazim bibêjim dilê me û hêviyên me ji bo dahatiyê tim di ciyê xwe de ne û bi rêk û pêk in û dost û hevalan difikirin û dahatiyê difikirin. Spas dikim ji bo we. We gelek ked da, min jî xwest bi we re parve bikim. Belê mamoste ez gelek spasî dikim ji bo mêvaniya te bi rastî ez pir kêfxweş bûm ji ber hatina te ji ber hatina cardî mamoste Bülent Turan. Belê îro rûpela me HDP li ser navê Facebook rûpela me em niha wira da weşandina zêde çê dikin. Erê. Bi rastî ez pir kêfxweş bûm ji ber hatina we her kona jî. Ez dixwazim niha straneke em dixwazim mamoste. Eger tu amade Ha, haj niha de xerab heta o stranê bixwazî telefona min ket. Yani ez baş dizanim ev HDP û zanin êrişê mezin ser HDP hene. Gelek êrişê mezin ser HDP hene. Saziyên me digirin, şaredara digirin. Yani qirkirinekî siyasî, qirkirinekî siyasî û çandî di rojevê de ye. Eger em rastî ji xwedî nirxê xwe derkevin, em ê pêşiya van qirkirina bigirin, ew jî bi yekbûyîn û tifaqa me û bi vîna me ve girêdaye. Ez hêvîdar im ku hemû xebatkarên HDP'ê, alîgirên HDP'ê di vê pêvajoyê de xwedî li saziyê xwe û dezgehê xwe xwedî derkevin. Ez bûye hêviyê dibêjim. Ez çi ji wer bêjim? Ez nizanim dengê min wê baş werê. Dengê te tabii xweş e, baş e. Baş e. Serê me gehiştin xemê dünyayê Serê me gehiştin xemê dünyayê Dijminê Kurdan dilê wan şada Hey dijminê Kurdan dilê wan şada Şima bextê me homaye dayî Şima bextê me homaye dayî. Dayê waxa me kirin çar perçe Dayê waxa me kirin çar perçe Lewma dilê me pirşan ew daxe Lewma dilê me pirşan ew daxe Derdê me. Zor e birînam kûr e ey derdê me zor e birîna me kûr e her karwanê me bi cî û qonax e her karwanê me bi cî û qonax e. Demek girêdayê, demek girê anê. Hêsrên çavê te mîna baranê. Demek girêdayê, demek girê anê. Hêsrên çavê te mîna baranê. Destê te bilind e, serê me bilind e. Destê te bilind e, serê me bilind e. Me girî me vêje roja me kanî. Me girî me vêje roja me kanî. Dayê roja me gelek nêzîk e. Dayê roja me gelek nêzîk e. Karê xwe bike, xemla xwe lêke. Karê xwe bike, xemla xwe lêke. Borîn rojên reş, dilê me hor xweş. Borîn rojên xweş, dilê me hor xweş. Welat ava bê azadî bû key. Welat ava bê Azadî bû key. Xweş. Xweş mamoste dengê te xwesa. Tu her hebî. Mala we sa carê ava. Spas dikim wilo pir bi lez çêbû pir bi lez çêbû ez hew pê re gihiştim ama ew ji devê min derket. Spas dikim das careke dî silav û rêzê min hene. Mamoste niha ez dixwazim belê ji xwe em te nas dikin û zamanê te jî lê em dixwazim tu jî hinek xwe bide naskirin ka şolê te taze xebatê te hene û çawa derbas dibe û em ê car di berdema xwe devam bikin. Te dît jiyana me û sergoriya me çawa derbas dibe. Em rojane helbet fikrê me û ramanên me û tefekurên me hinekî ji bo azadiyê ne. Lewra jî belkî di vê pêvajoya koronayê de em ne li derve ne yanî aktîf em ne li derve ne lê xuya ye em manewiyan fizîkî li derve ne jî li hundir in. Lê raman û tevgêr û xebatên me berdewam in. Ê ji bo kesayeta me jî em jî hinekî ji kesayetiya xwe wêdetir hinekî berfereh difikirin, derdor difikirin, tefekur dibin. Girîngiya derdorê me çi ne, pêdiviyê wan çi ne, em li gora wê hinekî xwe ava dikin, xwe bi ser bi rê ve dibin. Weke şexs jî kes jî bêgoman em di eniya hunerê de ne, di eniya çandê de ne. Di eniya çandê de tabî bêguman aliyê xwe yê stranbêjiyê heye, aliyê xwe yê sînemayê, şanoyê heye, şêwekariyê, hemû beşên hunerê hene. Hinekî nêrîn û ramanan parve dikin li aliyê din jî weke kes jî car carna weke niha firsetê bi dest min dikevin stranek bê, awazek bê. Der heqê derhênêriya xwe ya kesayetiyê de jî tabî xebatê min hene. Lê wek berê hûn dizanin albûm û gelek tişt dernakevin. Di encamê de xuya ye hinekî teknîk û ev medya dijîtal hinekî zora stranbêjiya me ya otantîk dibe. Ji ber ku em ne ser xwe ne zora me dibe. Lê xuya ye ku em ji ber ku miletekî li azadiyê digerin, nasnameyekî azad digerin, ê ne zimanê me, ne çanda me, ne hunerê me, ne strana me jî azad nînin. Ê mirov ji bo stranbêjiya xwe îroj can didin, bedel didin. Hûn dizanin beriya bi çend roja a endamên bêjim gelek şexsa zîndana de di encama rojiya mirinê de jiyana xwe ji dest dan stranbêja ji bo konserê xwe, ji bo hunerên xwe. Helbet di eniya me de jî gelek hevalên me rêzdar ji ber rizgarkirina hunerê ji bo em azadî strana xwe bêjin can dan, bedel dan weke Mizgîna Serxanan, Hogiran, Elî Temelan bedelê mezin dan. Em jî hinekî li ser wê heqîqetê hinekî li hunerê mêze dikin, di wê pencerê de mêze dikin. Herê belkî em strana ji xwe re çê dikin, awaza derhenêra ji xwe re peyda dikin. Feqet a muhîm ew e ku em çiqasî dikarin van stran û awazên xwe, derhenêriya xwe di eniya hunerê de bi civaka xwe re, bi derdorê xwe re çiqa diparêzin, çiqa pêş dixin, zimanê wê çiqas paqij e, naveroka wê çiqas peyam tê de hene, Yanî ji bo sewdayê jî bê, ji bo dahatûyê jî bê, ji bo azadiyê jî bê, ji bo netewan bê, ji bo miletan jî bê, ji bo biratiyê jî bê, ji bo aşetiyê jî bê, ji bo demokrasiyê jî bê, mirov hinekî naveroka wê zimanê wê difikire. Belkî ji bo me Kurda ev derbas dibe, ji bo netewên din derbas nabe di encamê de. Lê xebatê me yê şexsî kesayetî hene. Em kes jî bi civaka xwe re parve dikin, bi derdorê xwe, bi heval û hogirê xwe re parve dikin. Eger berhemek hebe em bi hevala re parve dikin. Wek nimûne di vê mebestê ez dixwazim bi we re ragihînim, di vê pêvajo nêzîkê 13 14 stran min çêkirin. Tabî beriya wê jî min gelek stran çêkirin ama di encamê de ez van stran dost û hevalê xwe re parve dikim. We niha yek jî hazir e. Hêvîdar im ku di vê hefteyê de derkeve, gelek hevalên me ji wê beşdar bibin weke sirûdeyekî. Em ê careke dî bi hevalê xwe yê hunermend stranbêja re parve bikin. Ê jiyan derbas dibe. Ê 42 sal, sê sal em çêbûn min Kurdistan welatê xwe nedîtiye, Tirkiye min nedîtiye, ne jiya me. Her li vê dirê me. Lê ji xizmetê û û dostyanetiyê û ji bo xizmeta çandê û hunerê û nasnameyê çi ji destê me tê heta ji me tê li gor îmkan û derfetê xwe em li ber xwe didim. Dixwazim bi heval û dostê xwe re parve bikin, bi gelan re parve bikin. Ê dem û dezgehê me hene. Va dem û dezgeha bi riya wan, bi riya sêwana wan em xwe îfade dikin, xwe pênase dikin. Wekî dîtirê çawa bêjim, helbet pêvajoyên krîtîk in, pêvajoyên gelekî krîtîk in ji bo me nasnameyekî azad, ji bo çand û hunereke azad em gelekî bi rastî jî di pêvajoyên gelekî çetîn re derbas dibin. Pêwîst e ku em bikaribin rehetî bizanibin. Mesela nimûne ye ev medya sanal bîle we çawa bêjin tora civakî em kurmancî dibêjin. Yanî em wê bîle nizanin bi kar bînin. Evane kêmasiyekî me yê giştî ye. Ji ber ku ji me re ne tiştên esas bûn. Erê belkî teknolojî ji salên notî vir de heta niha di rê de ye ama Ji ber ku hest û ramanê me timî ji bo hişyariya civakê bû, bi taybetî jî ji bo rihbendiya zindî ya di nava civakê de bû, têkiliyên zindî bûn, ne bi riya sanalê û teknolojiyê yanî jî bêjim van tişta bû. Ji ber wê jî niha em gihîştin astekê ku çiqasî girîngiya vê jî heye, lê em çawa bi kar tînin, em ê çawa bikaribin bi kar bînin, em ê çawa bikaribin derdor tevlê bikin, em ê çawa bikaribin xwe pê îfade bikin, belkî Ev cihê minaqeşê û nîqaşê ye. Lê spas dikim ku we ev derfet da min. Înan bikin ez gelekî mehcûb mam ji ber vê mesela ku min nikaribû ez teknîkê sererast bikim. Nizanim daxwazekî we dî hebê birêz Turan jî li wê dirê ye, Bülent hevalê min li wê dirê ye. Daxwazê we hebê. Belê peyamê me jî tên û em ê bixwînin jî. Lê carek ez dibêjim em pir kêfxweş bi ber hatina te belê hinek pirsgirî derket lê Spasî. Belê ez nexwe stranekî mamoste Bülent Turan bixwazim. Piştî hingî hîne peyam ji te re hene mamoste em ê weşandina xwe berdewam bikin. Belê kerem kî. Şef. Ez vê navberê de kulaklık bînim deng baş nayê min. Ez kulaklıkê xwe bînim bigurim. Kengî Kurdistan ata berake Xelas becewe Kurda pêloke Kengî we bibe welatek azad We bibe xweyê bext û mirada Kengî Kurdistan ada beroke Xilas becewe Kurda pêloke Kengî we bibe welatek azad We bibe xweyê bext û mirada. Bağ û baxçê me kirine deşta şer Mal û milkê me ştine bê me Me dêne xweş re lazim e derman Ku ber çavê wê reş nebe ezman Tevgê Kurdistan ada berokê Xelas be ji wê kula berokê Kengî wê bibe welatek azad Wê bibe xweyê bext û mirada. Dibe sebir ke rojek xweş wê bê Ve şevê vedibe nûra ser sibê Wexta qulingê dijmin ser singe Gelo wê Kurda çawa sebir ke Kengê Kurdistan ada berokê Xelas be ji wê kula teyrokê Kengê wê bibe welatek azad Bibe be xweyê bext û mirada. Vay can saet xweş mamosta. Saeta te xweştir gelek spas her hebê. Berê niha strana ya mamoste Seyîdxan dixwaze Gula Zer Kurdistan e. Lê pêşiya wê de hinek peyam tên mamoste ez ê peyamek ji re bixwînim. Piştî hingî wê stranê wê stranê eger tu amade bî wê ji te bixwazim piştî peyamê de. Ê ez tişkî ji we re bêjim yanî Gula Zer belkî hinekî ne serwext im. Ji bo me temaşevane ji ber ez lêbirina xwe bixwazim. Hûn bixwazin ez tişkî dî ji we re bibêjim. Dibi mamoste. Mamoste peyamek wiha hatiye ji we her dan re hatiye. Hevalê me wiha dibêje roja derbasbûyî roja zimanê Kurdî bû. Li hember asimilasyona ji bo zimanê Kurdî çi xebat were kirin baş dibe? Rola çand û hunerê vê alî de çi ye yanî? Yani yê hunermend gerek em çi xebatê bikin ser vê? Rast e. Belkî ya herî girîng ev e eger em bixwazin dahatûyeke azad bijîn û nifşên me dahatûyeke azad bijîn bi rastî jî dem û dezgehên çandê yê rewşenbiran di serî de dikarin gelek kedeke mezin, xizmeteke mezin derbarê nasnameyekî azad de rola xwe bilîzin. Eva pir muhîm e. Helbet derfetê Kurda tune ne ji ber ku li Bakurê Kurdistan hûn dizanin hemû dem û dezgeh îroj kilît lê hatine xistinê. Qîrkirinekî çandî, qirkirinekî siyasî di rojevê de ye. Bi navê Kurd tiştek nayê pejirandin we bi sûcdariyeke mezin jî tê tê tawanbarkirin ji aliyê sîsteman ve. Zimanê Kurdî qedaxe ye, çanda Kurd qedaxe ye, stranbêjiya Kurd qedaxe ye, nûjeniyekî bi navê Kurd yanî Kurdê azad qedexe ye. Ji ber wê jî rolekî sereke dikeve ser sazî û dezgehên Kurdan û di nava van sazî û dezgeyan de jî kesên pispor, kesên zana, kesên bi rastî jî hinekî van heqîqeta bîr dibin. Helbet belkî gelek xizmet û ked jê re hatiye dayîn ji bo vê nasnamê, bi destxistina vê nasnamê, ji bo azadkirina nirxên me, stranên me, hunera me, çanda me, zimanê me. Belkî Mîr Celadet Bedirxan wan biriya kovara Hawarê di 1932 de gelek xizmeteke mezin kirin ji bo Kurd zimanê Kurdî pêş bikeve. Piştî wê hewqas sal bi şûn de siyaseta Kurd, sazî û dezgehên Kurdan yên civakî, yên çandê di sala 2006 an de, pazdehê Gulanê de Roja Zimanê Kurdî weke rojeke pîroz pênase kirin û ji wê rojê heta îroj belkî em di riya sanalê de cejna cejna zimanê xwe pîroz dikin. Lê di di jiyana xwe de, di jiyana rojane de bi rastî jî em ne li gora dirûşmeyê ne, ne li gora vê sloganê ne. Li bazarên me, li sûkê, li danûstandinên rojane, li gelek cî û dezgehên me hîn zimanê desthilatdara serdest e di nava civaka me de, di nava çanda me de. Bi taybetî jî zarok û nifşên nihan bêhtirîn bi zimanên biyanî xeber didin. Tê bîra min, tê bîra min beriya ez derkevim, beriya salê heştê behwer bikin li gelek bajar û navçeyên Kurdistanê, gundên Kurdistanê ê kesî ji me zimanê tirkî nizanîbû. Ne dayikê me, ne bavê me, ne zarokan nizanîbûn. Ama lê îroj herin navçeyekî weke Amedê yan jî weke Qersê yan jî weke bêjim Batmanê yan jî Elazîzê yan Dêrsimê her kes bi tirkî daxifê. Zarok jî êdî bi tirkî daxifin. Evana kembaxiyeke mezin e. Ji ber çi metirsîna sîstemê li ser civakê heye. Dagirkeriyeke giran heye. Ev jî dibe sedema metirsînan ku zarok û nifşê me bi zimanê xwe xeber nedin, xwedî li ziman dernekevin. Helbet dibistanê me tune ne. Îmkan û derfetê me li Bakurê Kurdistan tune ne. Em hîn li Başûrê Kurdistan bi tîpê erebî nivîsê xwe dikin û xwendina xwe dikin. Rojhilatê Kurdistan ev derfet tune ye. Rojavayê Kurdistan piçik derfetî çêbûye lê binerin dewletê dinyayê niha li ser hesab û polîtîkayê kirêt dikin. Lê li gora xwe jî dîsa îmkanekî piçûçik jî bê, derfetekî wan heye ku bi zimanê xwe biaxivin danûstandinê bikin. Lê Bakurê Kurdistan di bin asîmîlasyoneke mezin de derbas dibe. Yanî hem otoasîmîlasyon nav me de heye û him jî asîmîlasyona dagirkeriyê li ser me heye. Pêwîst e ku di vir de hunermendên Kurd di serî de û rewşenbirên Kurd bi rastî di di qadê de helwesta xwe destnîşan bikin. Ne bi riya sanalê, ne bi riya daxuyaniyekê. Di di jiyanê de, di saziyan de, di komeleyan de, di sûkê de, di bazarê de, bi têkiliyên însanî rojane re gerek em li ber xwe bidin ku ziman venemrê neçilmise. Yanî eger em vê firsetê ji destê xwe berdin, em ê gelek tişta winda bikin. Ê ziman jî stûnek jiya netewê ye. Em bibêjin nebêjin. Ji bo hemû civaka derbas dibe. Te got ziman çanda wî, hebûna wî, dîroka wî, nasnameya wî, stûna wî netewî tê bîra mirov. Yanî tiştekî wisa dîrokî em nikarin ji dest xwe berdin. Ev destkeftiyê me henin mixabin. Kurd li ber xwe didin, hunermendê Kurd belkî hewl didin lê ez hinekî lawaziyê di eniya hunerê de dibînim. Hunermendên Kurda pêwîst e ku di stranên xwe de zimanekî resentir, zimanekî nûjentir li gor li gor bi rastî jî çi bêjin alfabeya zimanê me hinekî tev bigerin. Şûna ezberiyê tê bigihêjin, fam bikin da ku bikaribin ziman pêş de bixin, xwedî lê derkevin, danûstandinê bikin di nava civakê de, di şahiyên xwe de, di serpêhatiyên xwe de danûstandin û peyamê xwe bi zimanê xwe bidin. Eva pir muhîm e tevî hunermend Tevî ji bo stranbêja dibêjim lê wekî dî jî nivîskar in, lêkolînêr in, pispor in, kesê zana ne, akademîsyen in, zimanzan in, pedagog in, bêhtir dikarin sosyolog in, psîkolog in, di derbarê ziman de dikarin bêhtirîn xizmeteke mezin bikin ji bo me. Lê em jî weke hunermend çi tê ser me em bikaribin zimanekî fesîh di zimanê xwe pêşî fêr bibin û wisa jî hevalê xwe îkna bikin wî teşvîkî fêrkirina ziman bibin û ew heval jî bikaribê malbata xwe, zarokê xwe, nifşê xwe, her kesî li derdorê xwe teşvîkî fêrkirina zimanê kurdî bike. Derfet li Ewropa ev derfet hene mixabe gelek malbatê me zarokê xwe vî rengî bi rêk û pêk nakin. Ditirsin ji ji sîstema dagirkeriyê ditirsin, hinek kaygiyê wan, metersînê wan hene. Ev jî dibe sedem ku ziman lawaz dibe, zeîf dibe, têkiliyê di nava malbatê de zeîf dibin. Asîmîlasyon hatiye xalekê, yanî eger em îsal pêşiya vê asîmîlasyonê negirin, eger ziman rûmeta Kurda bê, em ê gelek derbeyên mezin bixwin. Eger em dibêjin rûmeta me ye, gerek em vê rûmetê pratîze bikin, yan di jiyana xwe de rojane em bi kar bînin. Ez serê we zêde neyişênim. Kêmasiyê me pir in, rola me jî û erka me hunermenda jî pir giran e. Ez bi bawer im ku metrepolên Tirkiyeyê jî wisa ye. Niha tu diçê Stenbolê ciyekî ku hûn lê dijîn zarokên me êdî bi tirkî daxifin. Kolanê kolanê Stenbolê de bi tirkî daxifin. Dibêjin nasılsın, iyi misin, günaydın, iyi akşamlar efendim. Ê wextê ku wilo gotin çû ziman namînê. Nabêje şeva te bi xêr bê, êvara te bi xêr, roja te bi xêr bê. Ew çû ji ber ku tirsîn metirsînek jî heye. Yanî dayik û bav jî dibêjina zarokê xwe dibê eman eman bi kurmancî xeber neda ji bo ku te nizanibî tu kurmanc î, tu kurd î. Ev ev tabûya gereka ji nav me rabin wêrekî têkeve nav me de. Li bazarê dibêjin dibê domates kîlosu kaç peredir? Ya kurmanc domatêza difiroşê yanî bacan yan jî pamîdora difiroşê yê kurmanc çê dibêje domates kaç kîlo? Ê dibê birê ma tu ne kurmanc î bê kîloya bacana yan jî pamîdora bi çiqasî ye? Eger em vê di sûkê de di bazarê ez wek nimûne dibêjim va van mînakê herî basît in lê ji bo zanîngeh û dibîstan û perwerde bi rastî kedeke mezin dixwazê. Enstîtuyê me hene gelek xizmetê mezin kirin lê mixabe jî ew gazina eynî heman demê ew jî gazina bi vî rengî dikin ew jî rexneya xwe bi vî rengî dikin ê em jî vê rexneyê dikin ê baş ew ê kî vî zimanî birêve bibe? Wê kî pêş bixe? Ê hunermend in, rewşenbir in, entelektuêl in, akademîsyen in, enstîtû ne, akademî ne, navendê çandê ne, navendê perwerdeyê yên ziman in, dibistan in, dibistanê sereteyî ne, krêşên zarokan e. Divê Kurd di vir de hewl bidin van derfeta di sedsala 21ê de bi dest xwe ve bigirin, ehemiyetê bidine pêşxistina ziman û xwedîlêderketina hemû nirxên çandê. Spas dikim. Gelek spas mamoste. Belê mamoste Bülent Turan gotinên te jî hene. Yani Eva Seyxan gelek gelê de nirxandina xwe pak û rind kir. Ez jî tevlî hevalê Seyxan dibim. Yani dema çand dibêjin stûna çandî ziman e. Yani çand bê ziman nabe. Hemû netewên ku dinyayê de hene hemû çanda xwe bi zimanê xwe. Yani felsefa xwe jî bi zimanê xwe ola xwe jî, felsefa xwe jî, ilma xwe jî em bêjin huquq alî civakê de jî her alî her warî de yani madê manevî çi hebe çandê de hemû jî bi zimanê xwe pêş de dibin yan jî bi zimanê xwe dinirxînin. Lê Kurda de jî yani ev tiştekî xwezayî bû heta na heta em bêjin dema komara Tirkiyeyê ava bû heta wî çaxî xwezayê hat. Piştî Komara Tirkiyê. Yanî ew yek ziman, yek al, yek milet, yek netew, yek çilan çi vana taybetî jî her alî de êrişek ser tenê ser Kurda jî ne heman demî de yê ku li Anatoliya jiyan dikirin, Mezopotamya jiyan dikirin hemû dan berxe û yek ziwan jî nehiştin ku bi zimanê xwe perwerdeya xwe bike. Yek ziwan nehiştin ku ola xwe, baweriya xwe pêk bîne. Heta vê gavê hat. Yanî şerê ku ev 40 sal e heta 100 sal e. Yanî ev 100 sal e ev şerê ku heye. Yanî Kurd gerek vî alî de êdî hay ji xwe hebe. Yanî ev şerê ku taybetî ev 40 sala dawî de çê dikin taybetî yek ji wan jî tabii ki ziman e. Yanî ev qedexekirina ziman, qedexekirina hebûna Kurd, Kurdbûnê vana hemû sedema şer bûne. Na ew dadgehên ku dadgeha em bêjin mêtingera de çi digotin digotin madem hûn Kurd in zimanê we ka zimanê we li ku çend peyv zimanê we heye yani va tiştan dinirxandin. Îcar em hatin merhela ku êdî dünya gelê Kurd jî zimanê Kurd jî êdî nas kir. Yani mînaka dawî ew lêkolîna herî dawî da dünyayê de dewlemendî alî dewlemendî da zimana zimanê heştemîn zima nehemîn Kurdî ye. Yani piştî Almanî Almanî heştemîn e Kurdî jî bawer dikim nehemîn e. Ew qas zimanekî dewlemend e lê bes Kurd naxwaze xwe îfade bike, zimanê xwe îfade bike. Yani dema tu dipirsî dibê ez nikarim xwe îfade bikim alî Kurdî da. Ev nakokiya herî mezin e yani ya nakokiya me yani alî din jî biyanîbûn heye. Biyanîbûn çi ye? Metingerî wisa bîrdozîkî wisa ava dike ku li hember serê em bêjin yên ku welatê wan dorpêç bûyî îşxal bûyî yani ji zimanê te ji te re dike wek fedî yani dixwaze em zimanê xwe fedî bikin. Ev tişt tenê metingeriya Tirka va tiştan nekin. Yani heman demê li Cezayirê jî tu miletekî Fransa wisa kirin. Li Hindistanê İngiliz li ser Hinduya va tiştan kirine. Îro jî ew amûrê ku li hember em bêjin insanê bindest yan jî miletê bindest bi kar anîne metoda wan hemî eynî ne. Yani cudabûna wan tune ye yani. Lewra jî em yani her alî de gerek ev şerê ziman gerek em serî de em bikin. Yani xwedîderketina ziman tenê bi sazî û dezgeha çênabe. Sazî dezgeh dema vebû jî dîsa jî têr nekir. Yani gerek ew zanabûnek mezin em nêzîkî zimanê xwe bibin. Zimanê me wisa zimanekî wisa ye ku ji bo pesindayînê jî ez nabêjim. Dünya ve ev ziman kiriye heştemîn. Yani sıra heştemîn nehemîn de ye. Çima tu ew xwe ji zimanê xwe fedî dikî? Yani ev işte ev mesele meselekî metingerî ye. Ev zihniyeta metingerî yani işgalkirina mejû te heman demê de zihniyeta te jî bandor dike. Loma yani yê ku ser hunermend yani pêvûra hunermend de ev çi bibe yani hunermend çawa ev tev dike. Lê heva Seyxan jî behs kir. Yani tenê wisa ser sosyal medya ne tora civakî de ne heman demê de nav jiyanê de jî gerek bikar bîne. Ev ziman bikar bîne. Û hûn zanin yani na zimanê me jî aliyê çand û çi da me yani ew şahî û daweta dibêjin ya. Hunermendê me jî bi şahî û daweta xwe îfade dikin. Dema şahî û daweta xwe îfade bike aliyê çandinê nemîne ev jî problemek mezin e yani. Ev problemek çawa ew ê derxewtê? Yani hemû insan ew guh bide ritma dawetê. Guh nede ew ê çi dibêje? Mesela dengbêj. Dengbêj çima ew qas girîng bû? Ji ber ku edebiyata wêjeya Kurdî û em bêjin peyvên herî em bêjin bi wate dengbêj bi kar danîn. Ew jî hêdî hêdî ber bi qezandinê diçe. Yani xwedîderketina nirxa yekemîn zimanê me ye. Zimanê me rûmeta me ye. Ev rûmet jî. Yani em behsa Ehmedê Xanî dikin, Melayê Cizîrî dikin, gelek em bêjin ser ziman yên ku kar û xebat kirine. Yani em mîze dikin metingeriya Tirka yeko yeko ciyê ku em pêkêr danîbûn, mesela şaredariyê ku pêkêra Ehmedê Xanî, Melayê Cizîrî hemû hilweşandin. Yani ser navê Kurdî, ser navê Kurdatî, ser navê Kurmancî, Zazakî, sizanim çi, tu tişt nehiştin yani hemû dan ber xwe û yek jî wan nehiştin. Wê çaxê gerek bêtir qîmeta vê zimanê, qîmeta hebûna xwe, yani ziman hebûna te yê, gerek tu derkevî. Loma jî her alî de, alî nivîsandinê jî, alî xwendinê jî, yani eger dewlet ew îmkan nede te, tu kanî ev îmkan derfet ji xwe re biafirînî. Yani her mal gerek bibe wek dibistan. Ew jî ne bê îmkan e. Yani meriv karin va tiştina bikin. Yani hemû malbat, yani civak jî gerek hinkî hay ji xwe hebe. Yani tenê karê hunermend, rewşenbîr nine va tiştina. Hema demê civaka me jî gerek hay zimanê xwe hebe. Hay hebûn û tunebûna xwe hebe. Yani çi te tune dikir, çi te heyî dikir, gerek va tiştina jî bizanibe. Belê. Belê mamoste, bi rastî em hem jî dizanin û Tirkiyeyê de siyasetekî bi qirêj heye lê kêmasiyê me jî zehf in we baş anî ziman. Belê niha belê gelek sirara ji me dixwazin û mamoste Seyidxan piştî mamoste Seyidxan mamoste Bülent Turan strana Meral Meral ji te dixwazin. Tu ji xwe amade bike û piştî mamoste Seyidxan em ê stranekê ji te bixwazin. Belê kem kem. Ev çi dem û dewrane mîna destar digerê. Ev çi dem û dewrane mîna destar digerê. Kul û xemê dünyayê şev û rojan dihêrê. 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 Dem û dewran derbas bûn mîna xewneke şevan. Dem û dewran derbas bûn mîna xewneke şevan. Gele qurbanî me dan tu bijînê vaşînda. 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 Pêkhatî serwerî me rizan û rêberî Va pêkhatî serwerî me rizan û rêberî Kurdistan azad dibe bi zanîn û bawerî Niştiman azad dibe bi zanîn û bawerî. Welatê me azad dibe bi zanîn û bawerî. Welatê me azad dibe bi zanîn û bawerî. Aferin sed aferin şehsuwarên azadî Aferin sed aferin şahsuwarên azadî Doza Kurd ve namirê hûn her tem her bijîn Doza Kurd ve namirê her demê her tim bijîn Doza Kurd ve namirê her dem her demê bijîn Doza Kurd ve namirê hûn ê her tim her bijîn. Sehet xweş mamoste. Belê mamoste Bülent Turan em stranekê ji te bixwazin lê meral meral xwestine eger amade bî bijî te. Meral meral. Dora hevalê me Bülent te ne wisa? Belê. Baş. Zûda min negotî ez hewl bidim bijim. Heta te jî xwest mamoste bi rasta piştî. Pişt me bêya dengê te kirin. İnşallah bi dilê we be tiştê ku em gotin bi dilê we bû nizanim ha. Ew gelek xweş bû mamoste. Yani îşev şûna heva Seyxan min girt îcar cî ku zêde stran bêje mixabe ez jî ketim navbera we. Na camir na spas dikim na na na. Her bijî her bijî. Oy gundê me baran barîne daşiqlê Baran barîne daşiqlê Dergo dara malalê tije dom kirlê Dergo xelkê rûniştê xala me kirlê Dem go min û te walê Ciger kor kirlê Dem go xisxadik wayê da te Piskê xwe kirane Dem go badingekî wayê da te Benê xwe kirane Dem go fotoğrafê me da te Benê xwe kirane Mugo şeva gerdegê merî kotî menal menale Eli meskerane. Menal menale Le meskerane. Oy gundime bana tekirne Bana tekirne Rından pimine kotale Nemid hale Her ditili ber çare merale Teretele Sevgili da tele Akasarele Len dokuz kadeki ayım da te Dürüstke fakirane Len dokuz ki ayım da te Zeni fakirane Len dokuz Rabbime da te Beri fakirane Mugo şefa gerdegi merikoti Menal menale Limeskerane Menal menale Limeskerane Vay can siheta te xweş her bijî mamoste. Hûn her bijîn gelek spas saeta te xweştir her hebî. Spas. Belê mamoste bi rastî min jî demekê zû min stranê nivîsî bû lê min negotiye din hat taze bêjin ji wê stranê ew jî ji ber çaxê min gondî jî bizane ji ber vê rojê niha ji xwe re tenê min derêxistiye bele pêşkêş bikin. Selam saat xweş. Veki mazlum ergidan sembola kurdan. Eji veki memuzine evina veda. Gelek bu evguleto bu xwîna şehîdan Kaca beşin çimanayê ew rojê natan Gelek bûn ev guleto bu xwîna şehîdan Kaca beşin çimanayê ew rojê nazan Gerilame seriçyan çek destiminden Her dem hemez xelas nabim dili kurdan da. Jiyanamın kesko sorze evinam velata Gerilame seriçyan çek destiminden. Her dem hem ez xelas nabim ji dilê Kurdan da. Jiyana min kesk û sor zer evîna welata. Jiyana min kesk û sor zer evîna welata. Mane bese zimane ya serserê Kurdan. Tev dikujin dayikê me wan zarokên me. Ey stirkên li ezmanan bi heyva şevger. Ka ca bêjin çima nayê ew rojê nazan. Ey stirkên li ezmanan bi heyva şevger. Ka ca bêjin çima nayê ew rojê nazan. Gerîla me serê çiyan çek destê min da. Her dem hem ez xelas nabim dilê Kurdan da. Jiyana min kesk û sor zer evîna welata. Gerîla me serê çiyan çek destê min da. Her dem hem ez xelas nabim ji dilê Kurdan da. Jiyana min kesk û sor zer evîna welata. Jiyana min kesk û sor zer evîna welata. Saet xweş, her hebî. Spas dikim. Belê. Her hebî, her bijî. Belê mamoste biraz peyamê me jî hene. Peyamek jî ji bo koma berxwedan hatiye. Wiha dibêjin hevalê me. Çi dibêjin? Dibêjin têkiliyên wê bi koma berxwedan re çawa çêbû û avakirina koma berxwedan bi çi reng û armanciya hat avakirin? Ew ew qa pirsekî giran dikin mala me. Ez ji wir dest pê bikim îca xilas nabê têra me nake saet û te wextê wê. Te dît hinekî tiştê nûjen û xweştir in. Ha fermo. Belê. Min got hindî tu bikare ji me re bêje fikra Ez ê wisa wilo kurt bêjim hewqasî nekevime tefawurata de wexte jî derbas nekim wextê we jî nexwim. Yanî beriya her tiştî ez dixwazim çi bêjim têkiliyên me xebatên me sazî û avakirina sazî û dezgehên me tevî bi kedeke mezin çêbûn. Erê belkî li diaspora li derveyî Kurdistan li derveyî welatê me em penahenda bûn, surgun bûn. Lê ji salên destpêkê û sereteyê heta îro jî ev saziya ev dezgeyan ranewestiyan, li gor derfetan timî tevgeriyan û xizmet kirin. Di nava van saziyan de gelek kesayetên navdar ket dan, gelek ji wan dan ser doza azadiyê, can bedel dan ji bo azadiyê. Evana hemû tevî nimûne ne, hemû şahidê dîrokê ne. Ez berî salê 80 ez hatim Ewropa. Tabii bi riya xwendinê ez hatim. Lê Kurdik bûm. Salê 1982 de zemînê Koma Berxwedan hatibû avêtin. Çend hevalan lê di 83ya de bi hatina hevalê Sefqan û Mizgîn re fermiyetekî bi dest xwe ve girt bi riya avakirina Hunerkomê 83yan de. Hunerkom saz bû û Koma Berxwedan jî di wê salê de fermî bû di bin sêwana Hunerkomê de. Ji wan salên seretê heta niha ez di nava komê de me. Helbet pêdiviyekî bû ev avakirin û sazkirin û berhevkirina hem saziyê û hem jî endamên Koma Berxwedan pêdiviyek bû li diasporayê li derveyê Kurdistan. Ji ber ku merc û mercên welat û mercên Tirkiyê tiştekî dî bû. Maka zagonên 12 Eylûlên di rojevê de bûn li Tirkiyê û li Kurdistanê. Hûn dizanin însan bi darazandinê, bi darvekirinê dihatin darazandin, îşkence heta tu bêjê bê dawî bû. Zulmeke mezin hebû bi navê Kurdatî, bi zavekî bi navê Kurdatî her tişt hatibû qedexekirinê, ziman, çand, hebûna wî, nasnama wî, kesayeta wî, heta erdnîgarî û navê Kurd û Kurd qedexe bû. Ê li diasporayê li dervê welat li Ewropayê jî hevalên ku hebûn fedekarî kirin, hinekî xuyaya hestên welatparêziyê bi wan re hebûn, xuyaya ku dilê wan ji bo azadiyê lê dixist. Li ser vê heqîqetê lev civiyan û wisa jî bi taybetî jî li zîndanên Amedê hûn dizanin 82 diya de, 80 heta 82 diya de zilmeke mezin hebû. Di wan salan de îşte di zîndanên Kurdistanê û Tirkiyê de gelek pêşengê şoreşa Kurd berxwedanên bêhempa yên dîrokî bi dest xwe ve anîn û ew dîroka bûne ne tenê sembolîze bûn, her wisa jî hinekî madî manewiyan jî di nava jiyan û serpêhatiya me de jî cihekî taybet zemt kirin, zemt kirin û ji me re bûne çavkaniyên avaker, çavkaniyên ku em bikaribin bi asoyeke vekirî dahatiya xwe pênase bikin, hem bi navê hunerê, bi navê stranbêjiyê, bi navê şoreşgeriyê, bi navê welatparêziyê, ew bingehên sereke bûn, çavkaniyên sereke bûn. Îşte di salê 1983 de bi avakirina Hunerkom re Koma Berxwedan jî ve çend hevalê ku hebûn, kedeke mezin dan ji bo ku civaka me ya Ewropa, Kurdê ku li Ewropa niştecî bûbûn, asîmile nebin, zêde dûrî welatê xwe nebin, ji xaka xwe dûr nekevin, ji bîr nekin, nifşê wan çanda xwe ji bîr nekin, ketin nava hewldanan de. Nîqaşên gur û geş çêbûn. Em ê çawa bikaribin rewşa Kurd û Kurdistanê bi wan bidine pênasekirin, bidine famkirin, bidine qebûlkirin, pejirandinê. Ê ev jî bi rêbazên çalakiyan bû, çalakiyên çandî bûn, hunerî bûn, stran bûn, kurte skeç bûn, govendê me yê gelerî bûn, klasîk jî bê, yanî çawa bêjim amatorî jî bê, hinekî hest û ramanê me di vê heqîqetê de tevgeriya. Ji wan salan heta îro jî em di nava koma berxwedan de ne. Tabî ji wan salan heta îro belkî koma berxwedan bi giştî bû dengê azadiyê, bi stranê xwe, bi helwesta xwe, bi têkiliyên xwe, di nava civakê de, di nava çalakiyên Kurdan de, di nava çalakiyên civaka me de bû dengekî bêhempa, dengekî azadiyê ta radeyekî bersiveke pir erênî da. Helbet di van sala û heta îro gelekê masî jî çêbûn, gelekê nîqaş û nîqaş û li ser mijarên vê komê jî çêbûn. Feqet hîn jî ev şopa berdewam e. Ev şopa hîn berdewam e. Mirov ez dikarim wisa xwe bibêjim yanî weke her hevalekî ez jî di nav wan hevala de bûm di encamê de ji serî heta îroj. Belkî şansê min ji wan hevala wêdetir ez beriya wa çend sala li Ewropa bûm. Ew şansekî dî bû ku min xwe rêlekî li nasnama Kurd û welatparêziyê girt. Ew jî şansekê dîtir bû. Feqet keda wan hevalan ji bo me hem pêşeng in weke Sefkanan, weke Mizgînan ji me re pêşeng in û hevalên dîtir yên vê piştre hatin weke Xemgîn Bîrhatan, weke Serdaran îkroyê di jiyanê de ne, weke Xelîl Xemgîn, weke Diyar, weke Kawa, weke Zozan, weke Beser Şahîn, weke Şemdîn û gelek gelek kesayetê din ku derbas bûn di vê saziyê re weke wek koma berxwedan ez dibêjim. Lê tabî Hunerkom berê xwe pir fereh kir weke saziyekî giştî li Ewropa, li hemû welatên Ewropayê dem û dezgehê xwe, şuebê xwe vekirin. Îro jî bi navê Tevçandê tê pênasekirin. Tevçand îro şax û perê xwe berdana tevahiya Ewropayê û xebatên çandî û hunerî ji bo doza Kurd dike, ji bo nasnameyekê azad dikin. Belkî têrê nake xebatên me, belkî nabe bersiv ji hemû civakê û daxwazên me re. Ama di encamê de bingehekî heye, bingehek heye, ev bingeha tecrûbeyê jî bi dest xwe ve girtine. Eger bi rastî jî em bixwazin van dezgeya neçilmisin, van dezgeya careke dî şîn çi bê jîndar bibin, pêwîstî bi xebatekî berfereh heye, xebatekî zanistî heye, xebatekî bi rêk û pêk heye. Tevî raman û paradîgmayên ku îro em pê pênase dikin û em hinekî xwe li wan digirin, tevî cîhan hatiye guhertin, dinya tê guhertin, ê Kurd jî hatine guhertin. Êdî Kurd jî ne Kurdê berê ye. Kurd jî îro bi pîvanê danûstandinê gerdûna îro danûstandinê dike. Em jî li ser wan heqîqeta ji bo xweseriya xwe ji bo taybetmendiya xweseriya xwe çi ji destê dost û hevala heye dikin. Ê koma berxwedan jî wisa bû. Serpêhatiya min jî hinekî wisa dest pê kir. Ê ew roj heta îroj min got silav min silavik da lê laş pê re çû, govde pê re çû, serî pê re çû û heta niha berdewam e. Yanî wek esprî ez dibêjim. Kedek heye. Lê tabi ez têrê nabînim, têr têr nabînim xuya ye. Tabi îro li Bakurê Kurdistan jî gelek sazî û dezgehên çandê hatin avakirin, piştî van gav avêtinan li Başûr, li Bakurê Kurdistan gelek tiştên girîng çêbûn. Lê mixabin dibin dîsa sîstema dagirkeriyê de îroj kilît li wan tê xistinê. Ji ber wê jî destpêkê de axaftina min ev bû, eger îro şaredariyê Kurdan qayîm li ser wan tê tê avêtin, Bîr û baweriya min, bîr û baweriya min, qenaeta min şexsî ez dibêjim, kayyum li ser zimanê me û çanda me û nasnameya me yê azad e. Ne tenê şaredariyek e. Ya mirov gerek e Kurd vê baş pênase bikin, nav lê bikin. Yanî eger kayyumên li ser şaredariya îro tê tê birêvebirinê kî nêzîkî 40 heta 50 şaredarî hatine girtin, lê min di qenaeta min de ev zilma dagirkeriya dîktatoriya AKP û MHP ji bo tasfiyekirin, ji bo asîmîlekirin û dagirkirina ziman û çand û nirxên kurdatiyê ne. Ez wisa pênase dikim. Ji ber wê jî min got gerek e em di vê eniyê de, di vê berê de baş xwedî li ziman û çanda xwe û nirxê xwe derkevin. Heta em ziman û çanda xwe, nirxê xwe neparêzin em nikarin dezgeyekî weke belediyan yan jî saziyekê dî biparêzin. Demekî divê em hişmendiya xwe biguherin. Yanî hişmendî çi ye? Hişmendî bi rêkûpêkirina asoyekî vekirî mirov çawa dikare dahatûyê binere. Cîranê me, însanên me, kurdatiyên me, çiqa însanên me hene pêwîst e ku em li ser vê heqîqetê wana hinekî li ser piya bigirin. Naxwe şarederî îro heye lê ziman îro heye siba tune ye. Yanî eger ziman çû, çand çû, civak diçê, netew diçê, stûnên girîng diçin, heqîqet çin, nirxê me pê re diçin. Ji bo wê can tê dayîn, bedel tê dayîn, hesab bikin di navbera 45 sala de pir bedelê mezin hatine dayîn. Hemî ji bo vê nasname azad bû. Lê mixabe dagirker ji zimanê me fam nakin, ji heqîqeta me fam nakin. Belkî mirov dikare detayê tefawuratê wê ez naxwazim têkevim re vebim, çêtir ji me hûn dijîn rojane. Li Ewropa jî wisa bû. Koma berxwedan têkilî me wisa çêbû, wisa berdewam kir û heta niha jî berdewam in. Tabî belkî car carna lawaz, belkî car carna em li ser xwe ne, belkî car carna jî em bersiv nînin ji gelek tiştan re, hin pêvajoyan re. Lê xuya ye nîqaşek jî û serboriyekî nîqaşa me û dîroka me ya di ber çava re derbaskirinê re jî heye. Rojê pêşiya me de ev va mesela wê zelaltir û ronaktir bibe. Hem koma berxwedan jî û hem jî weke şexs jî çi ji pêdiviyekî, heqîqetekî, rastiyekî tê xwestin, em ê ser wan heqîqeta jî careke dî xwe di ber çavan re derbas bikin gor pêdiviyên civaka me, li gor pêdiviyên pîvana strana me, hunera me, em ê xwe di ber çavan re derbas bikin careke dî ji bo ku em bikaribin wî dengê azadiyê xurttir û berztir bikin. Spas û silav û rêz. Belê. Bi rastî mamoste belê peyame ji me re hatibû ji bo ser kayûma avêtina ser HDP'ê lê te baş anî zaman ji ber wê yekê jî me îna da zaman. Bi rastî em Kurd gelê Kurd hemû ji bo koma berxwedan ji bo xebatê wan ser çand û hunera Kurdî yan muzîka Kurdî em pir serfiraz in. Em serketî dixwazin ji we hemiyan re. Hûn her hebin. Herdem em cem we ne, em we guhdarê we nin. Ji ber çend em spas dikin ji we hemû re. Belê mamoster nexwe em stranekê bêjin û paşê jî mamoster Bülent Turan jî bila berdewam bikin û strana xwe bêjin we. Xiyaya hevalê Bülent hevalê Bülent xwe mêvanê duyemîn dibêne ez jî wisa dibêjim bera hevalê Bülent mêvanê sereke bê. Na na mêvanê duyemîn ez şuna te min dagir ez niha sekinî me. Na hevalê Bülent ê ê ê yekê ez ê didiye me. Biborên sazan her de eyera İdare bikin ne wisa? Evet. Lo hevalno, lo girno, bo azadî hûn ketin rê. Lo hevalno, lo girno, bo azadî hûn ketin rê. Wez heyrana sewda we me we hilgirtiye barê jînê. Wez heyrana sewda we me we hilgirtiye barê jînê. Gul û kavan li ser dile barê giran li ser mile. Gul û kavan li ser dile barê giran li ser mile. Findarê çatariyê ew şervanê rêya me ne. Finda çira tariyê ne ew şervanê hêviya me ne. Em pirviyan û bihestin mixabin ku em bindestin. Em pirviyan û bihestin mixabin ku em bindestin. Dayika me Kurdistan e bi hesreta wê em mestin. Dayika me Kurdistan e. Hesreta wê em mestin. Hûn lehengê doza me ne, nexş û nîgarê wala me ne. Hûn lehengê doza me ne, nexş û nîgarê ala me ne. Em ji bîr nakin wê doza we. Qet naşkênin wê soza we. Em ji bîr nakin wê doza we. Qet naşkênin wê soza we. Lo hevalno, lo hogirno, lo delalno, lo hevalno. Lo hevalno, lo hogirno, lo delalno, lo hevalno. Wey can, wey can, siheta te xweş mamoste. Ya we jî xweş kiribê, ya we jî xweş kiribê. İnşallah dilê we bê. Nizanim, ma çi tê ber devê min ez dibêjim, li qusura min nenêrin, ne? Na, na. Bi dilê we ye inşallah, ya temaşevanê me jî. Belê, niha bi rastî gelek strana ji me dixwazin û gelek silavê wan jî ji we re hene. Lê hinek peyama em nikarin bixwînin. Ji ber wê çendê bila me biborînin temaşevanê me hêja. Belê mamoste Bülent Turay ez stranekê dikarim ji te bixwazim. Felek ev çi bazar e? Eyvallah. Tu dikarî? Ser çavê, ser çavê min. Roj di qefes li zindane, Kurd dor li meydane. Roj di qefes li zindane, Kurd dor li meydane. Çi bexte çi dewrane, feleke çi bazare lo. Çi bexte çi dewrane, feleke çi bazare lo. Kurd qefes li zindane, Kurd zor li meydane. Kurd qefes li zindane, Kurd zor li meydane. Çi bexte çi dewrane, feleke çi bazare lo. Çi bexte çi dewrane, feleke çi bazare lo. Bu figanım havarede, cinsina sorte varede. Bu figanım havarede, cinsina sorte varede. Seferban brindarede, ta irodem çarparelo. Seferban brindarede, Dayro dil çat bareno. Koydu kafesli zindane, Durdu çorelli meydane. Koydu kafesli zindane, Durdu çorelli meydane. Cibette çi devrane, Hele kefşi bazarena. Cibette çi devrane, Hele kefşi bazarena. Birîna min çendî kûr e, lê axin jê dûr e. Birîna min çendî kûr e, lê axin jê dûr e. Li ser gerdena mişûr e, gelo mirin çend car e lo. Li ser gerdena mişûr e, gelo mirin çend car e lo. Öldü kafesli zindane, vurdu zurli meydane. Öldü kafesli zindane, vurdu zurli meydane. Cibette çi devdane, felek evşi bazare no. Cibette çi devdane, felek evşi bazare no. Seheta te xweş, her bijî mamoste. Tu jî her bijî, seheta te xweş, gelek spas. Her bijî, her bijî. Her bijî, her bijî. Bijî, her bijî, gelek spas. Belê, zaroketiya me pê stranê we em mezûn bûne. Belê, mamoste Seyîdxan mamê min pir heste dikir. Gelek silavê ji te re heye. Belê. Belê, ez ji stranek ya mamoste Rotîn da bêjim, bila ji hemû ji gelê me re pêşkêş Ser dikim. çava. Xêr bê. Silav û rêzê min jî hene ji bo hemû temaşevanan. Spas. Dolu neval dem mahabinin, zozan baharı. Dolu neval dem mahabinin, zozan baharı. Sericiyatım berfev, tibi uba gere. Sericiyatım berfe, tibi uba gere. Çarden sol cihan dike, neştiman behişti. Çarden sol cihan dike, neştiman behişti. Elini teqina şehidane, tu evina roşe sabra dille kurdayi. Kalbini teqina şehidane, tu evina roşe sabra dille kurdayi. Bosteke afate nadım hemudne, xemur evşate çi xweşe Kurdistanê. Xemur evşate çi xweşe Kurdistanê. Kulu heşan heva velatemin veki dermane. Gul û hêsar hewa welatê min wekî derman e. Bemsal avê rûbaran çem û kaniyan. Bemsal avê rûbaran çem û kaniyan. Xweza dewlemend e çîçek bi heft reng e. Wesa dewlemend e kulîlk bi heft reng e. Qelbî te xwîna şehîdan e, tu evîna rojê sebra dilê Kurdayî. Qelbî te xwîna şehîdan e, tu evîna rojê sebra dilê Kurdayî. Bostekê axa te nadim hemû dinê, xem û rewşa te çi xweş e Gulistanê. Xem û rewşa te çi xweş e Kurdistanê. Belê mamoste. Gelek gelek Spas spas. gelek gelek spas her hebî. Destê te sax bî her bijî. Roje tengavî da ser koronê yanî hûn tim xanî dane ane û ra da serbestî heye Almanyayê. Yanî serbestî te dît çawa ye? Tam serbestiyeke ku mirov dizanê nîne lê hin tişt rê li jê re hatine vekirin. Xuya ye Ewropa jî di bin metersîneke mezin de derbas dibin, dixwazin rê hinekî sist bikin dê ka çiqasî bandora vê nexweşiyê wê peyda bibe. Hin cî û dezge guzergah esnaf û tiştên wisa hêdî hêdî vedibin, sûk vedibin, rê û rêwiringî hêdî hêdî dest pê dike. Lê xuya ye ku sînor hîn jî di bin kontrolê de ne. Wekî dî tevî gelek însana jiyana xwe ji dest dan Ewropa jî. Almanya jî welatek ji wan e, bi milyona însan bi vê nexweşiyê, vê şewbê ketine. Dixwazin pêşî lê bigirin. Ew jî ji bo pêşî lê girtinê hêdî hêdî sist dikin, rê vedikin jê re. Dê ka wê çiqas bandora wê hebê tune bê. Lê xuya ye îro yanî niha de gelek bajarên Almanyayê niha sûk têne şoxlandin, sûk vebûne. Esnaf dikanê xwe vekirine. Belkî hin cihê taybet hene weke xwaringeh û tiştên wisa ew jî hêdî hêdî vedibin, vebûne gelek ji wan. Alvêr vebûne. Lê dîsa jî her kes bi maskeyan dezenfeksiyonê bi kar tînin. Weke şert dane pêş. Di encamê de tabî gelek Kurdistaniya jî jiyana xwe ji dest da li Ewropa nêzîkî 100 kesî 97 kesa jiyana xwe ji dest da. Û tabî gelek însanên dî jiyana xwe ji dest dan. Li Almanya di ser nêzîkî 4000 û nizam çiqas kusûr însan jiyana xwe ji dest dan. We milyona însan jî bê nexweşiyê ketin. Û jiyan berdewam dibe. Yanî hêdî hêdî derî vekirin, însana deriyê xwe vekirin. Niha li derve ne, li kuça ne, li baxça ne, malê xwe de ne, li balkona ne, bi roj jî niha nava bazar û sûkê de ne. Belê mamoste, bir de peyamek jî heye, Rêvebertiya Esenyurtê ya Stenbol Esenyurtê û silavê xwe ji we re diştînin. Belê, Serçavê min. Silavê min jî ji bo wan e, rêz û silavê min jî ji wan re hene, serkeftinê ji wan re dixwazim. Min jî dibêjin giş peyam tên ez hindeka nikarim bixwînim, ba bersivê bidim hineka. Lê giş dera gelek tê, ji hevalê Bülent re jî tê, spasiyê dixwazim ji we hemû re, silama ji we re rê dikin. Stranê tê gelek xwestin hevalê şey mamoste Seyîdxan, bi rastî gula zer gelek xwestin. Hema tişkê ji te got baş bû. Ê kaz yeka mîna wê bibêjim lo. Yekê mîna ya xwe bêje ji me re. Tamam, ez ê yeke dî bêjim, bera ew jî emsalik bê dervê de. Belê mamoste. Li min biburênin yanî ji ber ku ew stran hem kevn e, min jî hin gotinê wê jî ji bîr kirine ji ber ku min qet negotiye ji ber wê minasebetê. Bernadin bernadin em bernadin govendê. Em bernadin bernadin em bernadin govendê. Ew govenda rengê me xak û bihişta me ye. Ew deng û rengê me ye xak û bihişta me ye. Defû zirna zemawen ew rê û resmê me ye. Defû zirna zemawen ew rê û resmê me ye. Bi kofî û bi xeftan reng û nasnama me ye. Bi kofî û bi xeftan reng û nasnama me ye. Govend qada lehengan şuru mertal tivingan. Govend qada lehengan şuru mertal tivingan. Can bi gorî te dikin buka ciwan Kurdistan. Can bi gorî te dikin buka ciwan Kurdistan. Govenda me pîroz e, xêz û xemla Newroz e. Govenda me pîroz e, xêz û xemla Newroz e. Dilê gelan pê xweş e, hem sond û hem jî soz e. Dilê gelan pê xweş e, hem soz e, hem jî soz e. Govend geriya çar alî, şahî kete her alî. Govend geriya çar alî, şahî kete her alî. Ew şerê azadiyê kesek xwe nedê alî. Ew şerê azadiyê ye kesek xwe nedê alî. Em bernadin bernadin em bernadin govendê. Em bernadin bernadin em bernadin govendê. Ew deng û rengê me ye xak û bihişta me ye. Ew deng û rengê me ye xak û nasnama me ye. Rizam dilê we ye nev dilê we ye inşallah. Mamosta her gotinê te jî bi dilê me ye em pir kêfxweş in bi dengê te ve û bi xebata te ve. Malî ava her bijî. Belê carî xebatkarê me yê navçeya Senyor tên ha Stenbolê silava we rê dikin, silavê xwe ji re dişînin. Hevalê mamosta Bilent spasî dikin. Serçavê me ji bo hemû xebatkarê Esenyurtê rêz û silavê me hene. Xwedî li zimanên xwe, çanda xwe derkevin. Navê bernameya me ye jî çand û huner e. Ziman, çand, nirxên me, rengên me. Belkî bi wê minasebetê ev stran hinekî min xwest parve bikim, hinekî nêzîkî mijara me ye. Yanî em bixwazin nasnama xwe biparêzin, di şahiyên xwe de jî, di rojên xwe de jî, cejnê xwe de jî bi zimanê xwe, bi nirxê xwe em danûstandinê bikin. Bêyî ku em şerm bikin, bêyî ku em bin tawanbariyekê de bimênin, berevajî wê ez dibêjim, ew heqîqeteke jiyanê ye. Ma mirov dikare bi heriyê rojê vemirînê? Ne mimkun e. Ê zimanê kurd jî ji mirovatiya kurd heta îro jî heye. Çanda wî jî wisa, xwezaya wî jî, erdnîgariya wî jî, navê wî jî heye. Lê rast e, dagirkeran, mêtingeran, desthilatdaran heqîqeta me, erdnîgariya me, coğrafya me, zimanê me, çanda me qedexe kirine û heta niha jî berdewam e. Em dixwazin pêşî li vê va pêşî li va astengiya bigirin. Bi serberzî em bi zimanê xwe bi çanda xwe re danûstandinê bikin. Lê bi rêk û pêk em bikin, bi tevgêr û bi tifaq, bi yekbûyîn, bi riya sazî û dezgehên xwe em em nêzîkatî li nirxê xwe bikin. Em wisa bimeşin, wisa têbikoşin, em ê serkeftinê mezin bi dest xwe ve bigirin, em ê destkeftiyê mezin jî bi dest xwe bigirin. Careke dî silav û rêz ji bo hemû temaşevanan û xebatkarê Esenyurtê. Careke dî silav û rêz. Gelek spas. Mamoste Bülent Turan, belê em stranekê ji te jî dixwazin, gotinê te jî hebitin kerem ke. Em gotina xwe dawî em bêjin û çavê stranekê em biqedînin yan? Em ê hêdî di biqetînin, strane dî jî bêje, paşê em ê gotinê xwe bêjin û weşandina xwe biqetînin. Û çavê stran bêjin gotin em ê dura bêjin. Belê, kerem ke. Baş, ew jî baş e. Erê, erê. Min şevî xevek dî te serave bê xwedî Min şevî dî xevek dî te serave bê xwedî Ez çi bikim tu da herim Misertera tu yar nedî Misertera tu yar nedî Xewne xewne rindam xewne vîna dilê min germe Ez çi bikim boy halê xwe ne teşiye ne jî tewne Xewne xewne rindam xewne vîna dilê min germe Ez çi bikim boy halê xwe ne teşiye ne jî tewne Roçu ağa birsi sare Garibim ne vare Roçu ağa birsi sare Garibim ne vare Evran girti û baran barê Bi te jiyan nave sare Bi te jiyan me sare Xewne xewne dam xewne vîna dilê min germe Ez çi bikim wey halê xwe te şiye ne ji tewne Xewne xewne rindam xewne vîna dilê min germe Ez çi bikim wey halê xwe te şiye ne ji tewne Tu dizanî mirin heye bila bila min bo te be. Tu dizanî mirin heye bila mirina min bo te be. Mîna kewa bê xwedî me xebe xeba min bo te ye. Xebe xeba min bo te ye. Xewne xewne rindam xewne vîna derê min gelme ez çi bikim boy halê xwe li te jî gelek dewne. Xewne xewne rindam xewne vîna derê min gelme ez çi bikim boy halê xwe li te jî gelek dewne. Belê saet xweş Gelek gelek spas. Xweş bê hevalê bira. Her bijî. Yani ez jî xebatkarê hemû xebatkarê HDP Esenyurt'a silav hurmetê xwe dişînim û xebata wan jî serkeftin dixwazim. Mesele qayyûm jî çêbû eva Seyîdxan jî bes kir. Yani rastî jî ev qayyûm ku davêjin yan jî ev waliyê ku yan jî qeymeqamê ku davêjin wek yani dibêjin peywirdarê em bêjin mêtingerî yani davêjin ser şaredariya ku gelê Kurd bi hilbijartinê yani bi riya demokratîk aslında riya xwe daye û hatine hilbijartin û darbekî wisa em bêjin faşîstane ew hevalên me ku ser kar bûn wana girtin û heta nacê gelek em bêjin şaredariyên me yani şaredariyên me mezin Wan, Amed, Batman û her wiha şaredariyên me din jî girtin yani ev helwest nişan dide ku yani metingerî yan jî em bêjin serdestî li hember em bêjin nirxê Kurda tevayî şer dike. Yani eva Seyîdxan jî behs kir yani qirkirinekî çandî heye ev qirkirin jî tenê warê muzîkê de warê hunerî de nîne heman demê warê leşkerî heman demê warê siyasî de warê felsefî de warê bîr û bawerî de her alî de êrîş dikin. Li hember vê êrîşê jî yani tenê parastina xwe em bi devkî em bêjin em ê em bi xwe biparêzin wisa nabe. Yani ji bo wê gerek berî her tiştî em rêxistina xwe em bêjin hem alî demokratîk hem alî din de jî em gerek baş bikin. Yani heta em waya yani parastina xwe baş çênekin alî ziman de jî alî hunerî de jî alî siyasetî de jî alî em bêjin fikr û ramanê zihniyetê de jî her alî de jî gerek em berxwedanekî mezin çêkin ku ev metingerî têkere heta metingerî têk neçe bila kes ji xwe jî yani ji xwe re behsa azadî û demokrasî gerek neke. Yani ev helwesta ku vê demê dawî dide nişan dayên ku êdî bi hilbijartin yani tu werê kar jî feyda wî tune. Yani îktidarekî faşîst dewletekî faşîst heye û dixwaze hebûna hemû Kurdan yani binpê bike hebûna wî demokratîk jî hebûna wî aştiyane jî hemû binpê bike û tune bike li hember wî jî ji xeynî em bêjin kolan yani berxwedana kolanî tu rê jî nemayî em kana wisa bêjin yani mixabin wisa. Belê mamoste bi rastî ji xebatên we û ser çand hunera Kurdî ser zimanê Kurdî em pir serfiraz in gelek spasî ji we hemiya re. Belê yek jî ji van xemgîn bîr hat ew jî heftiya borî mêvanê me bû ez bi re jî spasê xwe jê dixwazim silavê xwe jê re rê dikim. Belê bername me hate wextê xelasbûnê gelê mamoste. Belê ez xatirê we jî dixwazim hûn jî çend gotinê xwe bêjin û em ê bername xwe xelas bikin mamoste. Belê kem ke mamoste Seyîdxan. Gelek spas dikim ji bo we ew bername we amade kir destê we xweş bê malî ava bin. Tevî çav li rê ye em hêvî dikin ku pêşerojê em bikaribin zindî. Di çalakî û şahiya de li gel hevûdin bin. Ji bo wê jî helbet têkoşîn lazim e, ji bo wê jî xebat lazim e, ji bo bigihîjine hevûdinê. Lê dîsa derhemik jî bê, dilopek jî bê, me xwest wensa xwe bi hev re parve bikin, şevbêrkekî bi hev re derbas bikin. Belkî teknîka me li gora dilê me nîne, re temaşevanên me jî xebatkarên HDP'yê Esenyurtê jî me bibûrin. Erê em li Ewropa ne lê weke ku hûn dizanin jî na bawer bikin ez niha li mêvandariyê me ez mecbûr ez hatim mêvandariyê ji bo ku ez bikarim bare danûstandinê bikim. Eva şansê baş in mirov digihêje hev û dinê hest û raman em bi hev re parve dikin daxwaza bi hev re parve dikin hinekî jî stranbêjiya me dibe sedema hinekî mîrûz yan jî moralê ez mexseda min. Ez spas dikim dubare ji bo we û hazirkirina we û vê bernameyê. Înşela rojên pêşerojê em ê tiştê baştir ji xwe bi hev parve bikin, haziriyê xwe jî em ê bikin. Em jî em ê xwe di ber çavan re derbas bikin, kêmasiyê xwe jî em ê ber çavan re derbas bikin. Spas ji bo beşdaranê ku em guh sebreke aramiyekê li me guhêdar kirin, axaftinê me, peyamên me, stranê me guhêdar kirin. Mala wan secer ya we bê şev û çex û tevî meha Remezanê ye. Ez ji we re sebr û aramiyê dixwazim. Pîroz dikim bêjim meha Remezanê jî li wan ji ber ku ew jî gelek însanê me rojî digirin bi niyet in. Vê minasebetê jî ji ber ku ola me jî hatiye bereva ola me jî tê di bin zilmeke giran de ye. Baweriyên me, qenaetên me jî dagirkerî û dewletên sîstemên desthilatdar olê li gora berjewendiya xwe bi rêve dibin û nav lê dikin, pênase dikin. Kurd jî netewekî qedîm e, ji dîrokê vir ve van rastiya dizanê, rûspiyê me pir in di dîrokê de. Ez zêde dirêj nekim, şev û çaxê we xweş bê, mala we sed carî ava û spas ji bo bernameya we, spas ji bo beşdara, spas ji bo hevalê Bilent jî. Em gelê Kurd em pir te hez dikin. Ji koma berxwedan jî em pir hez dikin. Em her dem em we dixwazin, em stranê we dixwazin. Em benda we ne. Ça te niha got albûma min derdikeve an jî stranê te bi rastî em bi keyf û coş em benda stranê te ne mamoste. Gelek spas dikim. Ya bi xêr bê, ya bi xêr bê, silavet bê. Belê. Mamoste Bilent Turan. Ez yanî herî dawî silava hurmetî xwe hemû em yê ku me temaşe kirin, guhdar kirin, ji wan re dişînim û ji bo xemgîn jî spas ku min kir vê bername. Ez normal tune xemgîn xemgîn ez jî teşvîkî vê kirim, xemgîn ez teşvîkî vê rastî kirim. Mala wî ava bê êvar û şeva wî bi xêr bê. Mamoste ez tiştekî Mamoste ez tiştekî bixwazim nizam wê çê bibe an çê nabe. Mamoste Xelîl Xemgî em dikarin rojekê bînin ser hunere ew xwe da. Bernama xwe. Çima nabê, çima nabê hûn danûstandinê bikin, çima nabê wext û çaxê wê hebê. Wê nebêje ne. Em ê nexwe em ê wê ji te bixwazin Mamoste Seyîd Xan. We rasta rast hûn telefon heye hûn telefonê li gel bikin nabêje ne yanî. Belê belê. Belê ne hemê wê jî rojekê bila bite mêvanê me û em ê bikene gazî wî jî. Em koma berxweda pir hez dikin. Bi rastî belkî eva çend salekan jî du sale stranê taze yê nû em dixwazin. Em kêfa xwe em zemanê xwe wira de dibînin bi rastî. Em pir serfirazî ne bi we de. Spasî dikim ji her tane. Şeva we xweş û keş bê. Silav ji we re. Şev baş, ser sera, ser şeva, şev baş. Xwe baş binêrin. Belê hevalê no bername me qediyan em spasî dixwazim ji bo her du mamosteyan gelek spasî dixwazim ji bo her kan. Xwe baş binêrin heta carek dî jî em mînin xêr û xweşiyê de. Şev baş. Şev xweş.